Derya Kurdistan serbilimdir. Hepleş Kurdistan PKK'ne, cihanı beradırın PKK'ne. Hepleş Kurdistan PKK'ne, cihanı beradırın PKK'ne. Servisi radyoyu dengi geldi. جناب نانوچان رادیو دنگ گلدن باش ایروسی همیجدار 2023 پنجشنبه بروکسل ساعت 12 لامد 14 گودار نجمه نوچه نیورو پیشکش بکن دست بکچن سر نوچین جباکور hatta başur çalaken geriladı domen. Kampanyacı Öcalan ra azadi ve şandeke bişine Türkiye. Ve hezaran cuvanlı kamış roju bu azadiya rebera podemeşin. Duran kalkan gut bu paradigmaya rebera po dünyaya ke nu çeydi be. Bu dönemler kartal kanatlı uçma dönemidir. Bu dönemler yüreğin sonuna kadar haykırdığı, yaşama hakkına hiçbir dönemle kıyaslanmaz bir biçimde sarıldığı bir dönemdir. Bayram dönemidir. Sadece ulusal amaçlarımız için değil, sosyalizmimiz bile dünya halkların ilgisini çekiyor. El köhlemiş kapitalist ülkelerin aydınlarında bile biz umut yaratıyoruz. Katliam altındaki bir halkın devrimini başarmakla kalmıyoruz. En gelişmiş uluslardaki ümitsizliklere de umut oluyoruz. Parti gerçeğimiz budur. Savaş gerçeğimiz budur. افسوسی مهن تو خبر امرالی تونه پاریزران جارکی دی سرلیدان هفدیتine kirin. Büro Hukaya set salı jbo karabın bu müvekkile qararı ber Abdullah Öcalan hevditine beken ko suusi mehn nekaran agahi jewer bigrin serlidan kirin. Ji parizerin Büro Hukaya set salı İbrahim Bilmez, Raziye Öztürk, Emran Emekçi Cengiz Yürekli seri serdozgere Komeriya Bursa'ya müdüriyete girtika imraliyedan. Parizeran jbo ditina girtiyenden en imrali Ömer Hayri Konar, Hamili Yıldırım ve İsa Aktaş seri serdozgeri müdüriyete girtiki heydan. Serledanın malbatan u parizeran aynı bu ditina reber Abdullah Öcalan u girtiyenden enli imraliye behinceta cezeyin disipline efsusi mehen bu avayeke be naber timitene aslen kirin. Di çarşıvaya kampanyaya Abdullah Öcalan ra azadi deveci bu Türkiye şandek ve şandın. Di çarşıvaya kampanyaya Abdullah Öcalan ra azadi ji perskereka kurtre çare seriya siyasi ku dehe jotlu ha 2023 da qadanav ne tevide despeker li Türkiye Kurdistan u gelek deverenden en cihane çalaki u aktivite en cudaten organize kirin. Be hezaran girtiyen le sedu çar girtige Türkiye en Bakure Kurdistan u Türkiye ji be çalakiya greva bir çibune ya dor ve gerdi 27
müjdarê de tevlî kampanyayê bûn. Berdevke platforma ji Abdullah Öcalan ra azadî ji pirsgirêkira Kurd re çareserî siyasetmedarê Kurd Hatip Dicle diyar kir ku kampanya dest pêkeke û giringiya azadiya fîzîkiya rêber Apo dest nîşan kir. Hatip Dicle anî ziman ku xebatên têkildarî kampanyayê bên haber didomin divê çarçoveyê de meş, mîtîng, ciwan û konferansên jinan tên kirin. Dê bi xebatên dîplomatîk û siyasî pênga were berfirehkirin û di demeke nêzik de şandeyeke ji parlamenter, hukuknas û zanyaran li ser mijarê serdana Tirkiyeyê bikin. Siyasetmedarê Kurd Dicle balkişan ser rola welatên Rojavayê Cîhanê ya di kurkirina polîtikayên tecîtê de û got welatên Rojavayê Cîhanê heta niha jî li dijî polîtikayên tecîtê nakevin dewrê û dibin hevkarên suç. Gotina Tirkiye tenê ji bo min Gardiyantiyê dike ya Abdullah Öcalan ali ser komployê ve rastiyê nîşan dide. Heke Parlamentoya Avrupayê yan jî Komîteya Wezîrên a Konseya Avrupayê bibêje em ê Tirkiyeyê derxînin Tirkiye wê nikaribe vê tecîtê bidomîne. Hatip Dicle dest nîşan kir ku paradigmaya Netewê Demokratîk a Abdullah Öcalan ali dijî feraseta hişk a Netew dewletê ya li ruşdata navîn ji bo gelan giring e aştiya ruşdata navîn Rêber Abdullah Öcalanê berdevke platforma ji Abdullah Öcalanê azadî Hatip Dicle her wa balkişan ser çalakiya grêva birçîbûnê ya li girtîgehan 27 mijdarê dest pê kir ku parçeyek ji pêngava azadiyê got em hêvî dikin ku dewleta Tirk vê carê hesasiyeteke pêwîst nîşan bide. Em bi hev re dikarin ser bikevin. Em dikarin rêber Apo bawayeke fîzîkî azad bikin. Endamê Komîteyê Rêvebera PKK Duran Kalkan got dinyayeke nû bi paradigmaya rêber Apo çêdibe. Duran Kalkan tevlî bernameyê Teybet Amediya haberê bû salvegera 45 adam zandina PKK pêngava ji rêber Apo re azadî têkoşîna gerilayên azadiyê bi berfirehî nirxand. Duran Kalkan destpêkê îşaret bi pergala tecîtê kir berxwedana rêber Apo ya li İmraliyê Slavgirê got li dijî pergala tecîtê de asta cîhanî de pêngavek hat ragihandin. Yên tevlî pêngavê bûne wicdan ruhu aqlê mirovaniyê ne. Niha li zindanan jî bawayeke aktiv tevlî pêngavê bûn. Jin pêşengî ji pêngavê re dikin wê di têkoşîna xwe de jî bi ser kevin. Duran Kalkan balkişan ser Pîrozbahiyên ji bo cejna vêjînê 27 mijdarê jî û haber dewam kir. Di pîrozbahiyan de bi xwedî derketina li PKK de esasê xwe de dilsoziya bi rêber Apo re hat nîşandan. Ji ber ku paradigmaya rêber Apo dinyayeke nû çêdibe. Dehna xwe bidinê 45 salin her sala têkoşînê ya PKK bi zaferan tîjiye. Di sala 46an a têkoşînê de wê ev zafer hîn mezintir bibe. Îro jî PKK ne tenê li Kurdistanê li cîhanê hemû temsîla têkoşîna azadiyê dike. Ev jî nîşan dide ku PKK bûye tevgereke cîhanî û hêviyê dide mirovaniyê. Endamê Komîteya Rêvebera PKK bi van gotinan jî balkişan ser bandora PKK ya di qada cîhanî de mirovahî ku bi duruşma Kurdî jin jiyan azadî dimeşîne gelo ji vê mezintir pêşteçûnekî heye. Berî 45 salan dema PKK biryara berxwedaneke wiha dikir Kurdan nikaribûn bibêjin em Kurdin. Ji ber zext û تعدیان جناسنامه خو دریویان ناسنامه خو و دشارتن جیانا وان دبن قرکرینه که چاندی او پشفتنه دا بو PKK و هش او رهشکان شخصیت که بنگه او شورش که مروانی درخستوله جی کرده که به وی آوای کرده که کو ایرو پیشنگتی جی آزادی جهان ردی که درخستوله ایرو کردستان بویه که لها برخودان یا جهان اندام کمیته و برا PKK Duran Kalkan heri davi balkşan ser çalaken gerilayan bu operasyonun şoreşkeri cejna ve jine piroz kirin elji çalaken gerilayan slav dikem şehidin van çalakyan bir birtinim şer be bedel nabe vusa hesan nine mesela tene ne bilançoya fedakari u cesarete kemezin dixwaze gerilayan apoyu be dehen salane bir irade kemezin tetikoşun dive herkes rastiya gerila baş vembike binerin devlet atırka dagir kerli zape asemaya gerila per u baske leşkandine di salanuya tekoşine de jive hin behtir tekoşine mezin bike u zaferi bedesbixe ve taxte faşizme ku iru dehejine jibni ve bruxine.
Meşa Ciwanan ya ji bo azadiya fîzîkî ya rêbera Podespê kir. Îro stada şehîdên 12 Adarê ya bajarê Qamişlo bi pêşengtiya tevgera ciwanên şoreşger a Sûriye û yekîtiya jinên ciwan bi beşdariya bi sedan ciwanên ji Bakur û Şatê Sûriye ji bo piştgiriya kampanya ji rêbera Pola Azadî ji pirsgirêkira Kurtê çareseriya siyasî li hev kom bûn û dest bi meşê sê rojan kirin. Beriya destpêkirina meşê ji rêveberiya ciwanan Rona Hesên daxuyaniya hev farxwend û got meşame wê ji bo meşame wê ji bajarê Qamişlo dest pê bike û li derîkê bi dawî bibe. Meşame bi beşdariya bi hezaran ciwanên geç û xort yên ji hemû herêmên Bakur û Şatê Sûriyê ne wê sê rojan dewam bike. Armanca me azadiya rêber Abdullah Öcalan e bi azadiya rêbertî em hemû azad dibin. Em kesên xwedî îrade û hêzin meşame jî wê bibe bersiva dijmin. Ronay Hesên herî dawî got di çarçoya pêngava ji bo azadiya rêber Öcalan tevaya rêxistin tevger sazî û partiyên Bakur û Şatê Sûriyê di nava çalakiyan de ne. Em ciwan jî em ê bi hemû hêz û xurtiya xwe tevlî vê pêngavê bibin. Piştî axaftinê ciwanan bi duruşmeyan dest bi meşa sê rojan kirin. Ji Bakur hatta herêmên parastina medyayê çalakiyên gerîla dewam dikin. HPG Diyarbakır li İdîrê di çalakiya gerîla li ser Qereqola Korxanê de du dagirker hatine ceza kirin. HPG agahiyên berfirê ên li ser çalakiyan û êrişên artêşa Tirka dagirker bi daxuyanekê eşkere kir. Li gorî vê li herêma Serhedê 27 mijdarê saet 18 de li herêmê Qereqola Karxonê ya İdîrê bi rêbaza suîkastê ji du baskan ve çalakî hate kirin. De encamê de du dagirker hatin ceza kirin. Li herêma Rojavayê Zapê ya şehîd Delîl 28 mijdarê saet 6:09 heft û neh û nîvan de li qada berxwedana ya girê cûdî dema ku dagirker ketin nava liv û tevgerê bi çekên giran û nîv otomatik li wan hate xistin. Dep li çeperekê hate xistin û liv û tevgera dagirkeran hate rewestandin. Saet li 12:09 de jî bi suîkastê kamerayeke mobese hate îmha kirin çalakî ji aliyê hêzên meyniyê ji Astarê ve hatiye kirin. Heman rojê li heman deverê hêzên me dest bi liv û tevgera helikopteran werdan û helikopter neçarman ji qadê biçin. Li herêma Haftanînê 27 mijdarê qada şehîd Gendal bi çekên nîv otomatik li dagirkeran hate xistin. Çeperek hate îmha kirin. Çalakî ji aliyê hêzên meniyê ji Astarê ve hate kirin. HPG êrişên artêşa Tirka dagirker ên bi teqemeniyên qedexekirî gazên kimyewî û dronên bombebarkirî jî wiha rêz kirin. 27 û 28 mijdarê li qada berxwedana ya girê Çarşêle ya herêma Metînayê çeperên şer 5 caran bi droneyên bombebarkirî hatin bombebaran kirin. 28-29 mijdarê li qada berxwedana ya girê Ortê ya herêma Metînayê çeperên şer 8 caran bi gazên kimyewî û teqemeniyên qedexekirî hatin bombebaran kirin. Li ser êrişên din ên artêşa Tirka dagirker jî HPG agahî parve kirin. 27-28-29 mijdarê li herêma Garê qada girê Reşîd du caran, li herêma Haftanînê qada gundê Şîlanê du caran, li herêma Metînayê qada gundê Şelazê du caran, li herêma Xakurkê qadên Sinînê û Şehîd Şerîf 6 caran bi giştî 12 caran bi balafirên şer hatin bombebaran kirin. 28 mijdarê herêma Xakurkê bi helikopterên êrişê hate bombebaran kirin. Herêmên Zap, Rojavayê Zapê ya şehîd Delîl, Metîna û Xakurkê bi topan hatin bombebaran kirin. Fermandariya NPG gerîla pîroz kir. Fermandariya biryargeha navenda parastina gel NPG ji bo fermandar û gerîlayên ku li herêma Metîna ya herêmên parastina medya operasyona şoreşgerî ya şehîd Leyla Ahmet kirin û 18 dagirker ceza kirin peyamekê pîrozbahiyê weşan. NPG salvegera damizrandina PKK li tevaya gerîla pîroz kir û di keseyeta hevrê Şîlan Kobanê û hevrê Fuat, Ciwan, Zekeriya û Cemîl de ku 29 mijdara 2023 de şehîd ketin hemû şehîdên azadiyê bi bir anî gut di 26 mijdarê de ku şeva partiya me PKK ava bû li qada berxwedana ya girê Çarşêle ya Metîna di diş dagirkeran operasyona şoreşgeriya şehîd Leyla Sorxîn Ahmet Birehê Fedayê Apoyî ji 5 baskan ve hate kirin. Derbên bi bandor yên li dijmin hatin xistin nîşan dide ku di rêbaza tevgerê û nepeniyê de
kurbunek hatiye bi destxistin bi afrineriya rêbaza demê û rehê fedayê apoyê 18 leşker û fermandar hatin ceza kirin. Gerîla çûne ser cenazên dagirkeran û çekeke nîv otomatika bîksî, bombe avêjek, dû çekên ferdiyê MPT-55 û gelek alîvên leşkerî hatine desteserkirin. Operasyona şoreşkeriya şehîd Leyla Sorxên çalakeke ku li gorî taktika demê ye û bêyî dahî bên dayîn derbeyeke giran li dijî dijmin hate xistin. Em hemû fermandar û şervanên ku ji plankirin heta bi pratikkirinê de di her qada operasyona şoreşkeriya şehîd Leyla Sorxên de cih girtin, ketdan û pêşengî jêrekirin ji ber serkeftina wan pîroz dikin. NPG diyar kir ku geleke bi wateye ku navê endama komîteya navendiya PKK, endama konseya fermandariya HPG, fermandara meya qada Botanê, fermandareke jin a Kurd, a Leheng, şoreşker û mîna Feriştehan, Pak û fedayî hevrê şehîd Leyla Sorxên Amed li hate kirin û di şeva damizrandina PKK de hate kirin. Ev çalakiya veya serkeftî ne tenê derb li dijmin xist, her wiha rastiya şerê li Kurdistanê jî careke din raxist pêşçavan mîna zilleyeke li riyê eniya şerê teybet xist ku dijmin bi derewan ava kiriye. Derewên şerê teybet ên dewleta Tirk bi carekê têk ku bicareke tek bir û ku wendahiyên xwe qet eşkere nake yan jî dema neçar dimîne beşek biçûk eşkere dike û wendahiyên gerîla yên ku qet nebûne mîna ku bûne nîşan dide. Em hevriyên xwe hemûyan yên ku bi rehê fedayên apoyî şer kirin û derbekê giran li dijmin xistin careke din bi destên şoreşkerî ji dil silav dikin û dizanin ku di sala nû ya partiyê de wê serkeftinên hîn mezintir werin bi dest xistin û serkeftinê dixwazin. Vardır. Bizim de türkümüz budur. Herkesin bir şarkısı, bir ezgisi vardır. O havaya kendini kaptırır, yaşar gider. Bizim de türkümüzün adı böyledir. Giderek süreklileşiyor, derinleşiyor, dinliyor, dinlettiriyor, sürüp gidiyor. Trajik olduğu kadar komik. Acı olduğu kadar zevkli. Yaşattığı kadar bitirdiği bir yaşam türküsü oluyor. Endamê Konseya Fermandariya HPG Piling Meletî bû mêvana radyoya me. Di bernameyê taybet de li ser salvegera 45 a PKK'nın xandinên girîng kir û balkişan ser rehê PKK hevaltiya wê. Ve deme hareketi peki ronhaybune vasti her jurda zanistiye yani aliye elim vasti her jurda yani beşti kaf yani her tim valinde navli garin ki bir vakti de çava dahari ki peşe rojeda hareketi peki sarvasısan dahrik. Hartım görüş şart zürüfünü kadını gün çevriki, kadı boğazın çevriki o sarvasın beşleri duruk edin. Ali azaldi kidere, peşeroş kidere, jani her kriz kidere, akarasız kır, civaki avdojim kır. Berbi tabi civak o geli Kürdistan'ı, o geli tabi rojilatin avin pekere. Yani deli kadar jiyandık, mecli kadar jiyandık. Yani vak vicdanı kadar jiyandık. Harekette peki hareketlik gerduni. Ne tane hareketlik iyi heremeye. Ne tane hareketlik valiyaka politika. Quando valiyaka politik, yani valiyaka cevaki Akışı valikika yani ideolojik o felsefe ilmi hay. Hareketi peki yekji tiştihayı tüzören karı basına bile. Hartın hakem dibine o hasar asası tamam kırne bu da avakırın asastık. Tüzören seru kapı nagu
işte az anji şahsını da hareketi peki her çıkıka tamam. Bas. Hartın seruk rapo bu tiştinin lekolinkir yihayı hartın gemdit hem bu hem tişti dağlamet hem baştır hem peştatır gerek am habibini o gerek cevati umuruvati birin jankırını sarf asam tavgiyar yani bu duymak tabi çandık yani bu tabi gel cevaki gerek vakit çandaki das bekirti peki hoji peki militanti vasti her jorda jandik hoji de bu militanti vasti her jorda jambeke zürfi heri ambejin yevi muruf bekbine pek yedahi Pürtüka berxwedan ya Laura Skarder hatweşandin. Rojnamavana İtalyayı Laura Skarder di nava Komiteya Azadî ji Abdullah Öcalan re cîhdîgire û li ser hewdana rêber Abdullah Öcalan ya ji bo aşçiyê li girdika İmraliyê û têkildarî berxwedana li Kurdistanê pirtûkek nivîsandiye. Pürtüka Skarder bi navê berxwedan ji aliyê weşanxaneya Edizyon Pünt Rosve hatiye weşandin. Nivîskar Skarder pirtûkên bi navê Agirê Kurdistanê Şaristanî û rastî nivîsandine û di pirtûka dawî berxwedan de behsa berxwedana gelê Kurd ya dijî dagirkeriya Erdoğan dike. Skarder di pirtûkê de cîhdaya berxwedana gelê Kurd ku bi fikir û felsefeya rêber Abdullah Öcalan dijî înkar û tûnekirine dimeşîne û bi taybetî li ser berxwedana efsanawî ya gerilayên azadiyê ku bi pêşengtiya jinê Kurd de temeşandin ve dibêje. Nivîskar Laura Skarder destîşan dike ku di şexsê rêber Abdullah Öcalan de li ser tevaya Kurdan têcîk temeşandin. Hewdana aştiyê ku rêber Abdullah Öcalan ji agirbesta sala 1993 û heta îro dimeşîne û bahsa komên aştiyê civînên Oslo peyama li Newroza 2013 dike. Di heman demê de pêvajoya ku Erdoğan di sala 2015 de şer îlan kir ji hemû aliyan ve dinirxîne. Di Pirtûkê de bahsa şoreşa Rojava berxwedana Kobanê berxwedana Şengalê jî tê kirin û tê destşankirin ku li dijî mejiyê Daişê fikir û felsefeya rêber Öcalan ji bo cîhanê gelekî giring e. Êrişên dewleta Tirkiye li ser Afrîn, Serêkaniyê, Girê Spî û Kobanê jî bi berfirehî hatine nirxandin. Nivîskara İtalyayî Laura Skarên Pürtük diyarî kampanya ji bo azadiya rêber Abdullah Öcalan kir. Şehit Çilan Kobanê û çar hevalên xwe hatin bibîranîn. 29 mijdara 2003 de li Sînûrê Sûriye û Iraqê de encama suîqastek bêbextî de endama rêveberiya navendiya PYD Şilan Kobanê û çar hevalên wê Fuat, Ciwan, Zekeriya û Cemîl hatin şehîdkirin. Di salvegera çar şehîdan de gelên herêmê li bajarên cuda û bi merasimên cuda şehîd bibîranîn. Li şeba û dirbesiyê bi tevlîbûna gel merasimên bîranî hatin pêkanîn û daxaftinên hatin kirin de hatê gotin ji sedema şehîd Şîlan fermandara PYD bû kirin armanc. Li navçeya Holê jî bi pêşengtiya PYD merasima bîranî hate pêkanîn. Hevseroka Meclisa Holê Vefa İbrahim Aqibî got em ê diriya şehîdan de bi fikir û felsefeya rêber Abdullah Öcalan têkoşîna xwe bidomînin. Li Hesekê jî Tirbespiye û Tilhemisê jî bi pêşengtiya PYD merasimên bîranî hatin pêkanîn. Di merasimên de axaftin hatin kirin û di keseyeta şehîd Şîlan û çar hevalên wê de hemû şehîdên Kurdistanê hatin bîranîn. Li herêma Firatê li Kobanê li meydana kampa Girê Spî merasima bîranî hatin pêkanîn. Li Minbiçê, Tiltemir, Helebê li taxa Şêx Mexsûd bi pêşengtiya PYD merasimên bîranî hatin pêkanîn û daxaftinê hatin kirin de di keseyeta şehîd Şîlan û çar hevalên wê de hemû şehîdên azadiyê hatin bîranîn. Çalakya girtiyan di roja çaremîn de ye girtî Talip yakışır gut rehe azadiye heze dideme.
Çalakiya girtiyan abı daxwaza ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêkira Kurtê çareserî 20 hefte mijdaredan destpêkirin di roja çaran de ye heta pazê sibatê bi awayeke dorveger ve bidome. Girtiyê azadiyê talîb yakışır jî yek ji kesên girtîgeha tîpa têya menemene ketiye çalakiyê. Yakışır bi malbata xwe re bi telefona axivî got çalakiya me niha bi awayeke dorveger didome. Ez dikarim bibêjim ku moral û coşa me gihîştiye asîmanan. Em bi rehê azadiyê çi qas hêzê li xwe zêde bikin ev ê ewqas nêzî azadiyê bibin. Em bi van hestan, silah û hezkirinên xwe ji gel û dostên me re dişînim. Govendên azadiyê yên li çiyan rehê dide laşê me. Her tim di nava xêrê de bin bi govend û coşê re bimînin. Girtiye azadiye Saadet Akın bi straneken û banga berxwedanê li gel kir yek ji girtiyên siyasî Saadet Akın ku li girtîgeha jinan a Sincanê tevlî Zelal Bilgên dest bi çalakiya grêva birçîbûnê ya dorveger de ye bi strana xwe yan û bang li gel kir. Saadet Akın ev neh salin di girtîgehê de ye 8 mijdara 2018 tevlî grêva birçîbûnê demdirêj a bi pêşengtiya Leyla Güvendê jî bûbû. Di heman demê de ji bo jina Amînî ya sembola têkoşîna jin ji azadî strana jina jî çêkiribû. Saadet Akın ku biriya telefonê bi malbata xwe re hevdîtîn çêkir, straneke ne ku çêkiriye jî got Saadet bi vê stranê banga berxwedanê li gel kir. شوقت لسرمه بوی ستارگه شیند به دارا حشبای شاق دده بلا بده به هر خورد به بلا بده به هر خورد به بای آزادی جرمان انته بلا بده به هر خورد بلا بده به هر خورد به بای آزادی جرمان انته رابه گلم روش آزادی هات رابه ایدی بسر بندستی نابه جه خواست سال تو شیار به رابه دنگره بر جیهان بلاو که درابه گلم روش آزادی هات رابه ایدی بسر بندستی نابه جه خواست سال تو شیار به رابه رابه آزادی یاره بر آزاد یامه دپی تو آری حقیقتات ده بیتی دو بنجی پارگلات پاش برو آج ده تو بنجی یانه کازاد دوال ده بونو خوبونک olan dede va geçti be olan dede va geçti be cihane bir baveriyate olan dede va geçti be olan dede va geçti be cihane bir baveriyate ev kavayı hesin kar bu arime Bıra girip bir ospola girviname Tecviyari roni girriyame Cenube jinna hevili ahame Roni dibe mezindi be Roni dibe mezindi be Lihemberi de hakka nefşerime Roni dibe mezindi be Roni dibe mezindi be Lihemberi de hakka nefşerime Demmu devran salbori yanlı serme Felek roje geşvaram ne beserme Tarine buronahi ya zerdeşti Ve şerdekini geçu kurtin teyi çelenk Zapledi de şer geçti be Zapledi de şer geçti be Lütünen şerri geliş uğraşker Zapledi de şer geçti be Zapledi de şer geçti be Azadi yare bertine zikidi be Rabe Gellim roja azadi hat rabe Edi besser bin destinabe Ji khawasar sale tu şiyar be Rabe Dengeri berli cihan belavke Derabe Gellim roja azadi hat rabe Edi besser bin destinabe
Klegotari Nejadi êrişa hêzên rejima Îranê de du kolber birîndar bûn. Kolbernêsê ra gihand ku du êvarê li devera Hengeşal ya girêdayê bajarê Banê Rûşlatê Kurdistanê de encama gulêbarana hêzên rejima Îranê de du kolber birîndar bûne. Li gorî nûçeya Kolbernêsê her du kolberên birîndar bûne Arman Kasîmî ê 17 salî ye û karo tecrübekarin xelkê seqisê ne. Li gorî amarên Kolbernêsê di nava di mehên borî de 154 kolber li deverên Sînûrê yên Rûşlatê Kurdistanê de encama gulêbarana hêzên rejima Îranê de bûne qurbanî. Tevgera Azadiya Komalê Kurdistanê bi hevkariya rêxistina jinên Azadiya Kurdistanê Rijak di çarçoya kampanya 16 rojî ya pêşîlîgirtina tundiya li ser jinê li bajar û bajarokên Herêma Kurdistanê çalakên cûrbecûr organize dike. Endama destê rêveberiya Tevgera Azadiya Komalê Kurdistanê Sara Rêza bahsa xebatê xwe kir û got li başûrê Kurdistanê dibin navê azadiyê de bazirganiyê li ser bedenan jinan dikin. Di medyaya dijîtal û ragihandinê de jin rastî her cûre tundiyê tên. Sara Rêza balkişan ser zagonên di vî warî de û ramana azadiya rêber Öcalan û got ji ber ku zagon ji aliyê mêr ve tên birêvebirin û di berjevendiyên mêran de ne jin dikevin ber pêla tundiyê. Li rûşlata navîn nasnameya jinan ji holê rakirine. Rêber Öcalan deriyê vê dozê vekiriye û dest bi behskirina mafên jinan kir, niha jî jin li ser bengeha azadiya xwe di kar û têkoşînê de pêşengê ji xebatên siyasî, aborî, civakî û dîplomasiyê re dikin. Sara got armanc ew e ku jin û mêr vegerin ser jiyana civaka xwezayî ku yeksanî û hevsengiyê hebe. Divê jin dîroka îrade û nasnameya xwe nas bike. Dema wisa bû wê tu desthilatdarî û dijminek nikaribe az teng bike. Mamosteyên nerazî wê li gel Sudanî Helbûsî û Hekîm bicivin. Di destpêka vê hefteyê de 1630 mamosteyên xwestin ji bo xwepêşandanê biçin Baxdayê û dengê xwe bigihînin raydaran rastê astengiya hêzên Iraqê hatin. Hin ji wan derbas bûn lê gelek jî li noxteyên kontrolê yên Iraqê hatin astenkirin. Ev yek bû sedema gelek nerazîbûnên cidî hikûmeta Iraqê rastî rexneyên cidî hat. Hat ragihandin piştî van nerazîbûnan peywendî bi mamosteyan re hatiye danîn. Berpirsê peywendiyên navbera hikûmeta Iraqê û mamosteyên nerazî Dilşad Mîran ji Rojnivîsê ragihand ku Ofîsa Serokwezîrtiya Iraqê peywendî bi wan re daniye ku 15 nûnerên beşên cuda yên Herêma Kurdistanê li gel Mihemed Şiya Sudanî bicivin û pirsgirêk û daxwazên wan gotûbêj bikin. Her wa diyarkirin ku di dema çûyîna Baxdayê de wê li gel serokê tevgera hikûmeta Emmar Hekîm û Helbûsî jî bicivin û pirsgirêkên xwe guftûgo bikin. Dilşad Mîranî dest şan kir ku biryara îro wan navan pêşkêşî Ofîsa Serokvezîrtiya Iraqê bikin. Agirvesta Hamas İsrailê ji bo rojekê din hat dirêjkirin. Hamasê ragihand ku li ser dirêjkirina agirvestên heta rojekê din bi İsrailê re li hev kiriye. Artêşa İsrailê dabû zanîn ji bo ku navbênkar bikaribin xebatên xilaskirina dilgirtiyên li Xezayê bidomînin dê li hevkirina bi Hamasê re bê dirêjkirin. Li gorî Ajansa Nûçeyan a Qeterê berdevkê Wezareta Karên Derve ya Welayet Macîd El Ensarî got her du aliyan li gorî şertên berê li hev kiriye ku agirvestê heta rojekê din dirêj bikin û alîkariyên mirovî derbas bikin.